Ez diçim camiyê min Mesîh nizanî. Emrî min 12 salî bî li Heleb. Min Mesîh nizanî çi ye. Min digot em camiyê mane Xwedayê gunehê min xefir ke, me ez rojê bigirim mane gunehê min wan xefirandin. Lano ez însankî şaş im. Gunehkî min e. Şêx jî dibê gunehkî te hebe cî te canimî ye. Dike were camiyê. Dike limêkê, dike rojiyê bigire, dike wana bike, hana bike heta Xwedê te jam xwe qebîl ke. Min jî wana kê dikir û tolê netîce jî çi derket? Min Mesîh di xew de dît, kenîse li min mand Xwedê. Xweserî min bang Xwedê kir, banê kire, kenîse li min mand. Îmanê te meselen çikî bi elim heye? Mirov vê tişna dibî seke şey hone em jî wek şeytan kî timî tê bestî min dikirê. Ec em gofkî min îmanê xwe bi şêxo tine min bir doxtir. Doxtir got got tu pir nêm bi şev dixe wêlî min. Got nonî şev ber tu vê tişna nabî. Walla doxtir wa got. Na na doxtor tiştî nizanê ez zanim e doxtor me. Lo rast e min nexwe orta xwe hewil nedidî. Okey bes bes dax okey. Ev tişta timî bi te re çêdibe bi êvarê lê çû. Walla tim min re çêdibe teqrîben min no timî bi şev dixwar yani qondiya nê dixwim orta timî merîk tê bistî min dikirê el çavê ginde timî dinirim anikom biherkim. Êvarê. Erê erê hîvor hîvo. Noka vê yani dihû jî hat te û pêr jî hat te. Wextê wextê enêm pir dixwim wa dibêjte. Dike nêm têr bixwe û li ser leyvê min okey û a keşta rol mêkim û yek nikonê ber te were. Çi rayî te heye? Dê. Noka ekê nêm bixwim û dike vêjte. Û gehot û gehot dike çi bike? Gehot ê bivire. Û Xwedê li ser te şahê de. Xwedê li ser te şahê de dike çi cewabên min biftilîne paşê. Tayb tayb noka dixwe heta vê meselo çê biyonê hava maqûl e mucîze ye ano vala vê Leken Xwedê xew kirî, Xwedê xew kirî, Xwedê nikane qiçikê xwe hîmaya ke. Xew kirî, deîf e Xwedê, tirsok e, û ke bireve. Lawî Xwedê me me qiçikê Xwedê me. Tu Mesîh qebîl ke tu dibe lawî Xwedê bil tebennî. Tu dibe lawî Mesîh bil tebennî. Hîn ji vê xweştir? Teke, noka sual, dînê îslam dibe du milyor, du milyarê me îslam û dibe 5 milyarê din kok dişewtê. Dînê we ji we ye. Du milyarê mesîh û 5 milyarê din gîkê bişewtê. Na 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 hawa vir ew ji xwe re ba dikane. Gulê 8 milyar însan li ser erdê ye, okey? Îslam jî dibe dînekî tenê cem Xwedê heye. Ê û ê din jî Xwedê ewna çêkirin manî şewîkê. No, Xwedê ewna çêkirine manî hew jî biîşin, hew jî bi Xwedê re kêf kin, biîşin wekî te. Fe çû mesele? Mesele îza însanî Rîsalê Mesîh gihîştiye û xwend û nas kir û qebîl kir xilas bî û însanî Rîsalê Mesîh negihîştiye. Nik wekî te Rîsalê gihîşte. Di nava te baja min layve Rîsalê nedigihîşte. Te hat ca me Rîsalê gihîşte, î Rîsalê gihîşt gên diw refd kir kê heqî fatûrê xwe bide. Î Rîsalê negihîştî gên diw mir, Xwedê kê vê re tunokî din kar kê. Kê vê re tunokî din kar kê, bî hês ino seke ino dilî vî çû ehmaqê dilî gên din nas dike wenokî. Tamam. Me la ciwan naka ê me kurmanc bi şekl am tol umrê me ezobe, heyatî kurmancikê ezobe. Dînê Mihemed em kerin cehnem û dînê Mesîh em kerin cehnem. Na tu nare cehnemê ca Mesîh. Tu were hûrû dilî xwe bi Mesîh de tu cehnemê nabînî. Xeyo noku min dînê we oroqe heram e lê helal e. Mesîh dibe sarxweş me bi. Tu sarxweş bî tu guneh dikî. Mesîh jî hez nake tu guneh dikî. Kurmanc em xwe ji oroqê hez dikin. Ê va xwe bes dibe te dît tu ke sarxweş bibe dibe bisekirîn biterkîn. Xeyo eqil hor solê te gîş min. Muşkila tune tu.